Inne selate tenha anil Ji bo însanan men'a meran ji xerabî ji tiştê ku Xwedê Teala mene kiriye gotiye neke, meran ji wan dide dûrxistinê. Nimêja kî hebe dînî wî heye. Nimêja kî tune be dînî wî temam nine qarşî Xwedê Teala. Xeta kiriye, qisûr kiriye. Gereka tewbe û îstixfar bike, nimêja xwe car din qeza bike. Ancax bi qezatî ewka nimêja wî tê cî. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem gotiye, Inne selate imaduddîn. Gotiye nimêj stûna dînê me ye. Çer camiya bi van hustûnan sikinandiye, çer konekî, çadirkî bi hustûnî sikinandiye, dînê însanan jî bi nimêjê sikinandiye. Gelê gencan, gelê ê ku hûn li vê deranê rind dîqet bikin, guhdarî bikin, nimêj nekin, xilasiya me tune. Kî ku nimêja wî temam be, di heşê de deftera wî piyê rastê de be. Kî ku nimêja wî kêm be, ji paş pişta wî tê, ew însanan tere cehenemê tere ezabê. Dîn, Îslam, rêya Xwedê û Resûlî wî bi nimêjê tê destpêşkirin. Nimêj di luxet de mana dua ye. Di şerîetê de bi cî anîna rukn û sicûd û qiyam û qu'ûd û teşehhud û anîn bi cî anînîna kirina nimêjê. Xilasî ji kirina nimêjê tune. Însan nexweş be ji gere nimêj bike, şer bike ji nimêj bike. Di teewkê de di fiqhê de qismekî heye selatul xewf. Wexta ku li Xendeqê Pêxember sallallahu aleyh ve sellem şerê Xendeqê de qismekî sehabiyan nimêj dikirin, qismekî wan nobet dikir. Ew radibûn car di ê dinan diçûn rukûê sicûdê, ew ê din nobet digirtin. Nimêja selatil xewf yan nimêja şer û tirsê dîsa nimêj e. Însan hetanê ku bikaribe destê wî negire jî lo nigê wî bi çavan nimêj dike. Ji nimêjê re xilasî tune. Kî ku nimêja we temam be, dînê we temam e, hûn di sekeratê de rehet sola xwe di, di qebrê de ezabê qebrê ji însanan re tune. Di heşrê de jî bi ruhnayî mere tere hizûra heşrê. Ji heşrê şûnda jî derbasbûna ji tera siratê ya çûna cennet. Însanê ku nimêjê wî wî tune be, gunê wî li pişta wî sar dibe, di tarî û di zulmatiyê de, di qêrîn û di zarînê de tere hizûra Rebbê xwe, hesabê xwe de gunê wî pir e, xêrê wî hindik e. Vaj mêrikê misilmanê ku dînê xwe tîne cî nuqsaniya nimêjê re dibîne, ne ku yê ku xeyrî mislim be, ewayî bes. Yanî misilmanê ku nimêja xwe de kêmasî wî hebe. Netîce cehenem e. Bi qasê gunê xwe cehenemê de dimîne dîsan Xwedê Teala wî tîne cennetê. Çimkî însanê ku ji Xwedê re nimêj bike îlla baweriya wî bi Xwedê heye, îlla baweriya wî bi roa heşrê heye, îlla baweriya wî bi piştê mirinê re xweşbûnê heye. Ew însana Qisûra wî ji Xwedê Teala re heye, xeta kiriye, nimêja xwe neke. Hetanê ji we tênê, hûn ê ku li vê dera godarî merfan dikin, yanî ne terîqet we xilas dike, ne kesekî we xilas nake, ancax nimêja we we xilas dike. Ne şêx dikarin meran xilas bikin, ne bav û dê meran meran xilas dikin, ne jî tiştekî dinê xilas nake, ancax nimêja meriyan ji meriyan re îmam e, ji meriyan re rohnayî ye, ji meriyan re rê ye, ji meriyan re rêya xilasî ye. Hetanê ku dikarin nimêja xwe temam bikin. Yek jî ji bo Xwedê Teala hez bikin. Hûn ji kê hez dikin ji bo Xwedê, hûn ji kî xû dikin ji bo Xwedê jî bikin. Ji bo şexsê xwe hezkirina we de jî feyde tune kuştina we de. Xwedê Teala însan ji bo du tiştan xelq kiriye. Yek ew e ji Xwedê Teala re îbadet bike, Xwedê Teala tiştê gotiye helal e bike, tiştê ku gotiye heram e jî dûr keve. Yek jî her însan tê dinyayê. Pê rizqê xwe, îaşa xwe, pê roa xwe, pê huzûra mala xwe, aîla xwe, dê û bavê xwe re hurmet û saygî ji zarê xwe û ji hevalê xwe re bi gere şewqet û rehmet, rastî. Temela rastî, temela dînê însanan e, temela heyata însanan e. Derew gunê mezin e, gunê piçûk ne. Derew gunê mezin e, hetan ji we kêm. Derew nekin, wexta me hesab ne sukût. Yanî hûn mecbûr nin îlla bi derewekî wî pirsa wî mîrikî derbas bikin. Sukût bikin, xwe sukût kin, qet cewab nedin. Ana hinkî însan hene zor didin, zor didin tiştî jê dipirsin diha hema dibêje îca derew dike, derew jî dibe guneh. Na her însan katibek kîramen katibîn hene, her însanekî li ser pî wî rastê pî wî çepê melaîketê ku xêra însanan û gunê însanan e. Însan roa ku ket hemla diya xwe ku ji wê şûndatir hat dinya ew melaîketana li ser pî wî ne. Wezîfa wan ev e ku gune û xêran dirmisînin. Mero ra mir jî ruhê meriyan digirin, dikin nava tiştekî, dibin terin alema ruhan heye, lehwî mehfûz heye, dibin terin li erşan, li ezmanan teslîmê wê derê dikin. Wezîfa wan însanan li wê, wan melaîketan Xwedê Teala li wê xilas dike. Yanî jî ew ruhê wî merî ku xilas bû, xêr û gunê wî merî ku xilas bû, wezîfa wan melaîketan ji wî merî re tê xilaskirin. Xwedê Teala me giştikan bigerîne ku deftera me ji destê me yê rastê Xwedê Teala neçûmiye ser ke melaîketê ku li ser xêr û gunê me nivisînin, Xwedê Teala nivisandina Xêran ji me re nesîb ke. Li cem Xwedê Teala daîma xêr bi dehan e. Xwedê Teala mîsalekî di Quranê de anî hatiye gotiye ka hebekî genim hûn di bin terefê zeviyê de datîne û yek heba derde similan de her similkî de jî çar heb ew kê wî henin guşî wî henin her guşîkî de nam çiqa heb henin yanî divê tu dikarî bijmêrî wî yê heba yek heta hefsidî here hefteyê here hefsidî here. Çiqa û heba xêr e, Xwedê Teala dikare lo çiqa genim e zêde ye, Xwedê Teala qadir e ku xêrê meriyan ji mîna wî heba genim pir bike, zêde bike, bide meriyan. Xwedê Teala gere ji tişkî me re hez ke, ji çiyê me re hez ke, ji xwiyê me re hez ke, ji merhemeta me re hez ke, ji edaleta me re hez ke, ji rastgotina me re hez ke, ji meriyê divê zulm were kirinê alîkariya wî re hez bike. Yek jî di vî welatê me de hinkî însan tîcaretekî dikin. Boy rizqê xwe dibêjin. Halbûkî tiştê ku yanî Xwedê Teala gotiye Quranê de gotiye tiştê ku hindik însanan pirrê wî serxweş bike hindikî wî jî Xwedê Teala yasax kir. Kirîna wî yasax kiriye, firotana wî kiriye, birina wî pê kiriye, alîkarîkirina wî kiriye, emeletiya wî kiriye, pişkirina wî jî Xwedê Teala ji misilmanan re yasax kiriye. Viyan rind bizanin tiştê ku Xwedê ji meriya re mene kiriye meriv bike, meriv qarşî Xwedê Teala îsyan dike, rizqê meriyan kêm dibe, Xwedê Teala eziyet dide meran, nexweşî dide meriyan. Rizqê mera bêbereket dibe, xilas dibe, merû pê perîşan dibe. Rizq Xwedê Teala dibê min rizq înne rizqa îndellahi meqsûm. Dibê min rizq teqsîm kiriye, bixwazim pir dim, bixwazim zêde dim. Rizqê xwe meriv gerek ji Xwedê bixwaze. Hema Xwedê Teala gotiye çend rizqê xwe ji min bixwazin, tewekkeliya xwe bide min, înanca xwe bide min ku ez we birçî nakim, rizqê we dim, bixebitin ji bo rizqê xwe. Her kes dixebite, Xwedê Teala rizq be pir însan hene, çend sal berê di welatê me de cînarê me, gundiyê me, nasê me, dostê me feqîr bû îro dewletî ne. Kes îro birçî tune elhemdulillah şukur ji Xwedê de rizqê her kesî ye. Hema ê yekî pir e, çer dike wî li dinyayê dêre kes tişt nabe mezel. Niha temamê rasta lijê ge ê meran be, Diyarbekir ge ê meran be. Ro meran bin şûna xwe ne dibinê. Ji meriyan re ancax jina meriyan bîleka di tapiya meran de ne. Jinik wate mîrik mir, jina wî genc be sê meh şûn de tere mîr dike. Ew jî kare here, lay wî ji xwe tere mala xwe, qîza wî ji xwe bûka xelkê ye. Yanî ji meriyan re ti tiştî namîne. Çi dimîne? Xêr û xêratê ku meran ji bo Xwedê kiriye xeyrî carî ye. Ew xêra ku mesela vê camiyê de em ê çîmantoyê daye derî çêkiriye tiştekî kiriye. Hetanî ku wa camiya hebe ew xêra hebe jê re heye. Yê çûye perekî çêkiriye, kanîkî çêkiriye, çûye Quranê parçekî de tiştekî çêkiriye yan jî însanekî lawkî xwe daye xwendinê qismî ewkî dînî de ew Qurana ku dixwîne kiriye hafiz yan Quranê dixwîne ew dewrê ku dixwîne ew nimêjê ku dike ew xêrê û xêratê dike hesab va wî dêj tê de. Xwedê Teala wî yanî wî deftera wî însanî nade xitmandin. Ew deftera wî dîsan dewam dike li cem Xwedê Teala. Erê di melaketan dewam nake ama dîsan îlmê Xwedê Teala bi her tiştî qadir e, her tiştî zane. Ê ku ku dinya çêkiriye axiret çêkiriye Xwedê Teala ê ku dawiya wî tîne dîsan Xwedê Teala ev nîmetê ku Xwedê Teala li ser me temam kiriye giş nîmetê Xwedê ne. Xwedê Teala ji Quranê de jî dibêje me av daye we hûn pê heyatê, me hêşnayî daye we, min Tişt nîmet ji we re her her tiştê ku hûn dixwin fêkî hûn dixwin her yek bi rengekî ye, her yek bi tamekî ye. Aya giştik ji we re nîmetê Xwedê ne. Hema van nîmetan bixwin ji Xwedê Teala re jî îbadet bikin, şukra Xwedê Teala bikin. Niha êwey en muhim hûn ê ku li dînê xwe digerin, hûn ê ku ji xilasî û ji rêya xwe huzûra Xwedê digerin, hûn ê ku dixwazin ku Xwedê Teala we efû bike, hûn ê ku dixwazin Xwedê Teala li ser we nîmetê xwe temam bike, di dinyayê de rehetî bide we, di dinyayê de huzûr bide we, rizq bide we, ewlad bide we, Zarê we hebin, bav û birayê we hebin, ereba we hebin, xaniyê we hebin, ava we germ hebe, nîmetê Xwedê Teala çêşît têşît hûn tiştan bixwin, ji Xwedê re îbadet bikin ku li axiretê jî bira Xwedê Teala yê ku bide we, qe we di dinyayê de nedîtiye, we qe tehm nekiriye, we qe nebîstiye Xwedê ji wan nesîb ke. Xwedê Teala ji însanan re dibê Înnellahe efûwun kerîmun. Tuhibbul efwe fe'fu an. Xwedê Teala mezin e, Xwedê Teala însanan efû dike, Xwedê Teala qadirê her tiştî ye. Yek jî Xwedê Teala pir qayîl e însanan meriv tewbe bike, ya Rebbî ya wî me re efû bike. Xwedê Teala en tiştê ku jê hez dike efa însanan e. Îhtîyaciya Xwedê Teala bi kesî tune. Xwedê Teala heta hat wê, Wezkurûnî ezkurukum. Hûn gazî me bikin, ez jî gazî we dikim. Xwedê Teala wexta nav gazî me re bike ji wî re tişkê. Em sirf divê Allah, ew jî divê va qûlê min gazî min dike, ew jî gazî wî merî dike. Êdî ya meztir nîmetekê ye, Xaliqê ku temamê kaînatê, temamê her tiştî, yek însan kî gazî Xwedê dike, divê ya Allah, Xwedê Teala jî bi wî dibîse, dizane, ew jî gazî wî merî dike. Êdî ya meztir nîmet ji însanan re heye, Xwedê Teala merhemeta wî pir e. Îca divê efû, divê hûn tewbe bikin, ez we efû bikim. Xwedê Teala ji tewbê hez dike. Yanî hûn wextê xwe derbas nekin. A melaîketê meriyanê ew rast ê, meriv hata gunehekî dike, ji melaîketê me yê ranê çepê re yê ku gunehan dinivîsîne, misade jê dixwaze, divê belkî va însana gavkî din tewbe dike, viyan nenivîsîne. Wexta ku me dî deman bû hetanî ku em bêne sibê heta êvarê tewbe neke êvarê digre nivîsîne. Êvarê em bê xeta kî kir hetan sibê digre nivîsîne. Ema di dest kilandin îca ça meriv tewbe neke însan xeta kirî. Hêrsa we tê tişkî xirab gotiye pirsekî yekî re gotiye. Yan li nefsa xwe li yekî heqaretê kiribê ya Rebî min xeta kir min qisûr kir Tewbe ew e ku daha meriv neke ema tewbe bike û cardin bike û qîmeta wî xêra wî tune. Na a muhim tewbe ew e ku meran kir li ser. Meriv mesela bêje vî îşî nakim daha neke. Bismillahirrahmanirrahim Ela bi zikrillahi tetmeinnul kulub Xweretiyê nakin, navê Xwedê Teala navê Xwedê ye. Ji bo kesî hûn gazî nakin. Zanin ji xwe re dizîka jî dikin, ji xwe re bi dev dikin, şer dikin, gazî Xwedê Teala bikin. Xwedê Teala jî gotiye, hûn gazî min bikin, ez jî gazî we dikim. Ji bo xatirê we em li vira top bûne, em navê Xwedê Teala bên, Xwedê Teala jî bira navê xwe ji me bibîse, ew jî bira gazî me ke, em gazî bikin. Ela bi zikrillahi tetmeinnul kulub. Allah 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 Allah. Tu şewqeta xwe ji me re nesîb û miyeser bî. Tu me bibixuşî, tu me bikî ji salihan, me bikî hevalê însanê kamil, bikî hevalê dîndar û hevalê hevalê ku ewê ku ji Xwedê Teala dostê Xwedê Teala bi wan re me heşr û neşr bikî, me tabi'ê zumra Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zumra naciye çawa ku pê xelas dibe Xwedê Teala bê sual dibe huzûra xwe dişîne cenneta xwe ya Rebî tu me ji wan bikî. Ya Rebî tu tewbe û qusûrê me efû bikî, tu me re hîdayetê xêrê me mezin bikî, nîmetê xwe li ser me temam bikî. El-Fatiha. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.